Şanda İmralı'ya ragihandiye ku wan di çarçoveya pêvajoya aştiyê de seredana girtîgehên Edir New Kandırayê kirine li gel hevserokê berê HDP Selaheddin Demirtaş Figen Yüksekdağ û serokê berê şaredariya Amedê Selçuk Mizraklı û parlamenter Semra Güzel axivîne. Şanda İmralı'ya îro di derbarê seredana xwe û dîtina çar siyasetmedarên Kurd de daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de dibêje hev dîtin di çarçoveya pêvajoya aştiyê de çêbûye. Selaheddin Demirtaş gotiye ew amade ye ji bo serkeftina pêvajoyê hemû rengê alîkariyê pêşkêş bike. Şanda İmralı'ya gotiye jî wan agahî di derbarê rêveçûna pêvajoyê de dane siyasetmedarên girtî li ser bîr û rayan jî gotûbêj kirine. Selaheddin Demirtaş piştgiriya xwe ya temam ji bo pêvajoyê dubare kiriye. Piştgiriya xwe ji bo serketina pêvajoyê ji bo pêkanîna aştî û demokrasiyê jî nîşan daye. Figen Yüksekdağ jî bi heman rengî hêviya xwe ji bo avakirina aştî û civakeke demokratîk derbiriye. Piştgirî û alîkariya wê jî berdewam dike.